Nefesinden tutsam dünyanın kopmuş gidiyor. Güzel gün görmeye can vadem yetmiyor. Yandım yetmiyor. Bahçeler içinde canım ezerler narı. Sen onlardan dinle, ah ile zar, ah ile zar. Sevdim baş üstüne. Sensiz gün doğsa gölgem yok. Yağmur yağar gül üstüne, evvel benim gel üstüme. Ahirim varmış fikrim yok. دي دەستپێکا گوت چوو من بەحساتەش هەر کەس دەکرد ئەس دچوم کوی دەرێ و من ئاتە دەگوت وێ چاخێ برێنەی ناکەینەوە بوو لێدەم دەرباس بوو و من تەشبیر کرد ji carkê vetina hat bala min negunehê min bû ji xwe bipirس tu winda bû ma gotin hal bir ba çi hewce bû sal navbera min û te kevin û ez teşbîr bikim çi hewce bû gelek caran te digot durbûna ji dayîkê mirin e ez jî wek te dihezirîm û min wek te dikir li kî çû kî ma kî dayîka xwe di nav desta te hişt ma gotin hal bir ba çi hewce bû ez gotina xwe bi ser gotina te xim û tu li ber êrişê rexnê min bikevî çi hewce bû darên di hewşa te de hişk bûna zuha bûne giriyên zuha dikin di kêriyên goçûkan ji şaxên wa bar kirin ma gotin hal bir ba çi hewce bû tu tembîniya wal cîrana bikî got av bidin ji xwe got dewl di bêrê de qetiya be û ewrên barana bi sebeba te ji dara xeyî dîbin çi hewce bû ez gelek dêşim wexta got çavê min li deriyê mala te dikeve û girtiye erê deriyê mala te girtiye rojekê heye tu bê heye wekû her deriyekî vekirî bimîne û tîna rojê li qorzîka oda te kevî ji mişk û gumgumokê azad bikî bêhna te jê bê ma gotin hal bir ba çi hewce bû xanîkê te serê xweşdilopa xwar bikî û di nava xanîka de bêxwedî û sêwî bimînî çi hewce bû biqeher li ba min civat her êvarî wekû berê digere û tu tenê jêkê me yê dikene yê distirê û yê di dumana çixara xwe de kûr û kûr diçe qedehên çayê vala namînin û ji xwe agir dibir çaydan re nagê hettanî derengî şeba salapar wekû vî çaxî tu jî hebû ma gotin hal vir ba çi hewce bû goşûna te vala bimînî û li wê derê tu bêcivat bî ma gotin hal vir ba li kêleka wê dotmama xwe û te bi destê xwe çavê wê kil kirba û te têlek ji porê wê bi tembûra dilê xwe girêda te bikira stranek her kêliya got çavê te pê ketiba te bigota û bigota û bigota te bigota dotmamê wê jî gotiba pismamo çi hewce bû got çavê wê li riya te bê û te jî bêriya wê kiriba ma gotin hal vir ba di nava vê buharê û li ser wî girê got dilê bû û berî me xal xalok li ser destê xwe biferanda meya dilê xwe jêr bigota çi hewce bû tu bêriya xeçxecok û gula bikî û tu xweziya xwe bi war û jabînî tu ji min bêhtir dizanî adar batê wê şev dîsa xwe bi agir bişon wê dîsa bajar xwedîn bikin dua ji min re bik
دعاج مرة بك بوهين الصاغم واشترد بيجم لسبب بشي جوجيانا من بقدة وكيش ترى بيجا ما قلت حال بربا بلكي التقرانتي لأزنا چار مشترى بيجم ما قلت حال بربا Sevey sorel gül yadare hoy nare nare hoy nare nare Sevey sorel gül yadare hoy nare nare bedlem yare Kullu her nebi ne khare hoy nare nare hoy nare nare Levla her nebi ne khare